Dembaş Welat Parêzên hêja û bi rûmet bi taybetî jî gelê me yê Başûrê Kurdistanê ez bi rêzdarî we hemiyan bi hurmet silav dikim. Dîsa em demekî dîrokî a tarî û xeterî re derbas dibin. Xeteriyek wisa mezin ku dîsa wek sed sala bihûrî de dijminên gelê me dixwazin bi qedera gelê me bilêzin me têkin koleyê xwe Kurdistanê parçe parçe bikin bixwe jî wek efendiyan li ser serê me bijîn. Rast e em hunermendin em dixwazin rastî jî em dixwazin bi hunerên xwe bi berhemên xwe hunerî derkevin pêşberî we. Lê ev rewşa siyasî li Kurdistanê dewleta Tirk bi hevkarên xwe li Kurdistanê dimeşîne êdî her însanekî welat parêz hunermend rewşenbîr her însanekî bi wîjdan dibe li hember vê rewşê helwesta xwe nîşan bide berpirsiyarê xwe erkê xwe pêk bîne. Ez jî wekî hunermendekî welat parêz hunermendekî gelê Kurd ez xeteriyekî mezin dibînim û dixwazim balê bikişînim ser vê xeteriyê. Dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê bi artêşa xwe bi orduya xwe bi mîtên xwe bi ajanên xwe bi sîxurên xwe dixwaze koka gelê Kurd biqelîne li Başûrê Kurdistanê û li her aliyê Kurdistanê hemû destkeftiyên Kurdistanê tune bike. Ev sed sal e mîna armancekî esasî sereke dewleta Tirk daya pêşiya xwe û em vê dijminê xwe baş nas dikin divê hemî birayê me jî vê dijminê xwînxwar baş nas bikin. Başûrê Kurdistanê îro dewleta Tirk bi dehan barîgehên leşkerî bi qereqolên xwe dagir kiriye. De facto Başûrê Kurdistanê bîye eyaletekî dewleta Tirk bi çanda xwe bi orduya xwe bi artêşa xwe bi sîxurên xwe bi mîtê xwe ajanê xwe di nav lûv û tevgerekî pir dijwar û mezin de ye. Ev şerm e ji bo me hemû Kurd e. Ev Başûrê Kurdistanê ku bi xwîna hezaran şehîdên welat parêz bi xwîna pêşmergeyan hat rizgarkirin ji bin zulma orduya Sadam îro mixabin mîna pasteyekî pêşkeşî bin nigê artêşa dewleta Tirk a bi destxwîn tê kirin. Eva jî dîsa şermekî mezin e ji bo me. Divê rayadarên PDK siyaseta li Başûrê Kurdistanê ku hevkariya dijminê gelê Kurd dike der ji vê xeta îxanetê berdin. Min pir dixwast navekî din lê bikim lê mixabin rastî jî îxanet e merin nikare navekî din jî lê bike. Hunermendên Kurdistanê bi taybetî Başûrê Kurdistanê gelê me hêja rewşenbîr bi taybetî jî pêşmergeyên Kurdistanê ev xeta îxanetê ku li Başûrê Kurdistan tê meşandin li ser navê we tê meşandin. Divê hûn destûrê nedin, îzinê nedin. Em dikanin vê îxanetê bidin seknandin. Ev kesên ku dixwazin li derbê lêdin ev gerîlayên azadiyê ne, gerîlayên azadiyên Kurdistanê ne tenê Bakurê Kurdistan her aliyê Kurdistanê ne. Eger em wana bikin wisa gotinê bavuk olan eger ev firavîn bin parçeydin kesê din jî şîvin ev rutîna dijminê gelê Kurd e di dîrokê de tim meşandine divê disa em nekevin vê xefletê ji vê xewa xefletê şiyar bibin em dikarin vê îxanetê bidin seknandin. Ma çi ferq di navbera Erdogan û Sadam de heye çi ferq navbera Hakan Fidan û ev kimyasal alî ku kujerê Helepçê de heye. Girîng e ev rayadarê PDK bifkirin wisa bi dilgermî wan hemêz dikin wan pêşwazî dikin ev dilê dayîkên gerîla dilên dayîkên Kurdistanê dilê hemû gelê Kurdistanê birîn dike ev şerm e eyîb e. Divê eger piştevaniya gerîlayê Kurdistanê jî nakin divê rê nedin bi taybetî jî pêşmergeyê Kurdistanê eger xwe pêşmergeyê Kurdistanê dibînin ku em wan wisa dibînin rê nedin vî sîxurî rê nedin dewleta Tirk ajanên dewleta Tirk artêşa dewleta Tirk bi qedera gelê me dilêzin
gerilayın Kurdistan'ı hemi jiyana xwe ji bo ku em bi rûmet nava alemê de bijîn xwe feda dikin meriv çi ewana birayê me ne, pismamê me ne, xuşkên me ne ûn çawa dikanin rê bidin bi kepçan bi dozeran rê vekin dewleta Tirk alîkarî lojîstik bidin û dewleta Tirk ji li pêş çavê me birayên me ne, pismamên me ne, xuşkên me ne, gelê me bikujin. Ev nay kabul kirin. Em vê kabul nakin navê vê îxanete. Divê her hunermend, her rewşenbîr êdî di vê şerê da ev şerê gelê Kurd û dijminê gelê Kurd e. Şerê gerîla û artêşa dewleta Tirk e. Di nîvî de tu rê tune ev kesên ku nav lê dikin birakujî ev indirekt an jî direkt hevkarî îxanetê dikin. Ev şerê gelê Kurd û dijminê gelê Kurd e. Di nîvî de cî tune lewma jî ez wakî hunermendekî, wakî welatparêzekî, wakî însanekî bi vicdan gazî hemî serî de hunermendan rewşenbîra dikim ku dengê xwe bilind kin ancak em bi helwestekî welatparêzî helwestekî kurdewarî em dikanin vê îxaneta dîrokî bidin sekinandin bi sînor bikin bê bandor bikin. Em nehêlin kes bi qedera me bilêze em dikarin ev hêza me heye em dikarin pêşîlê îxanetê bigirin. Ez dîsa dibêjim bimre îxanet bijî Kurdistan bijî Kurdê bi rûmet berxwedir.